دکتۆر دەماوە خۆش بە بڕاستی دەما کۆمەلوان دیمەنان تەماشەت کرد یعنی ئەس یەک جوان کەسا بوون کۆ تۆ هات بیرامە لە ڕۆژاوای کوردستانێتە gelek xebitî تچوو باشوور تەتن ئەv daxwaza han dikir ez dixwazim îro roj li hestê te guhdarî bikim di dema ku te ji dûr li van dîmenan temaşet kir. Gelek spas kekê alan êvar baş bû te bû heme temaşevanên hêja dîmenên duho li duhokê rastî ne tenê bûyerekî siyasî bû lêkêliyekî dîrokî bû got yekîtiya xwîn û çaranûsa milletê Kurd temsîl dike. دیمنên got meldihokê jî dîtin ne tenê seradanekî protokolî bû bo Cenabê General Mazlûm Ebdê lêbelê melhemek bû ji bo wan birînê min nakûkî ê got mixabin me tê de gelek dem jiyan kiriye. Ketina General Mazlûm Ebdê li forma aşîtî û ewlehiyê li kêleka rêberên Kurd li başûr berê Kurdan ji qadeyên şer ber bi maseyên dîplomatîk ve nîşan dide. Ev dîmen daxuyaniyekî zelal bû got qurbaniyên got gelê me dane êdî ne tenê bo parastina hebûna me tenê girêvdayî ye lê bûwe bîngeha avakirina pêşerojekî bi awayekî siyasî. Rojavayê Kurdistanê her tim mixabin meydanek bû ji bo nakûkî û dabeşbûna siyasî di navbera me Kurda de di dîrokê de jî mixabin ji ber vê nakûkiya siyasî gelek derfet me ji destê xwe winda kirine. Îro em li Rojavayê Kurdistanê bi şansekî gelekî mezin got rêberek heye piştgirtiyek berfira ji aliyê gel û aliyên siyasî ve bi dest xistiye got General Mazlûm Ebdê ye. Dema got em dibînin got General Mazlûm Ebdê wekî simbola berxwedana Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve birêz Nîçîrvan Serokê Herêmê we birêz Mesrûr Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê bi himbêzekî netewî tê pêşwazîkirin em dibine şahidiyê zindîbûna yekîtiya ruh û çarenûsa milletê Kurd. Ez jî wek her Kurdekî li Rojavayê Kurdistanê li başûr li bakur li Rojhilat dilê min tijîkê xweşî bû ji ber got çarenûsa me yek e em yek laşin her çi qasî sînor me jebdû cuda bikin jî em bi xwîn û dîrok û pêşeroj ve yekin ev yekîtî û tifaqa me ya herî xweçekê me herî xurt e ev garantiya got wê yekê ye got qurbaniya got gelê me dane wê bibine destkeftine siyasî ê gelekî mezin di heman wextî de ew dîmenên got li dihokê derketin û siyaset dibe got me jebdû cuda bikin lê xwîna Kurda yek e biryara me ya stratîjî di demên dîrokî de her yek e bijî milletê Kurd ew dîmenên got me diho dîtin dilxweşîkî gelek mezin bê got man xiste dilê min de wek got çawa di dilê te de bû kekê alan. دکتۆر ez dixwazim vê jî te bipirsim te behsa Rojavayê Kurdistanê kir îro roj piştî ku te ew dîmen dîtin piştî ev sal ji şer û wêraniya ku li vê derê çêbû Rojava îro roj ji bo tevahiya Kurdan giringiyeke çawa dide. Kekê alan Rojava ne tenê herêmekî coğrafî ye îro ew simbola îradeya gelê Kurd e ew xeta yekeme ya parastina rûmeta milletê Kurd giringiya wêna ji wê rastiyê tê got Rojava milletê Kurd îsbat kir got dikarin modêlekî siyasî û îdarekê bi ava bikin got pirrengiyê nas dike û mafa diparêzê ji bo tevahiya gelên Kurd li Kurdistanê û diasporayê Rojava ew dilê got lê dide got beşên Kurdistanê dike yek ew delîlekî praktîk e got qurbaniyên got milletê me dane destkeftine siyasî ê herî mezin bi xwe re têne serkeftina Rojavayê Kurdistanê serkeftina Amedê ye Mehabadê ye Hewlêrê ye
ڕۆژئاوا پرسگرێکە کورد وەکی شریکێکی گرنگ دەستنیشان بکێ دماسەیە ناونەتەویدا ji ber vê yekê serkeftina me Rojavayê Kurdistanê wê bibe piştgirtîkî siyasî bû exlaqî bû her parçekî ji ber vê yekê Rojava di vê sed salî de dilê hêviya Kurda ye. باش نها يعني قاضين بفي آواي يا الدهوكي وتشيجي بريان هالا قامشلو وين روشا كردان سوريا تشاوا بك بديتناته أبنا وي گوهرتنكي گلكي مزن وي درباسي ديروكا كردا بكي ودمي جنرال گلكي زلال بو نخشريا قواني زمان پیامك بو همجه شاميرا همجه پایتختن در دوريرا گو بگر جبوی سیستما نابندی 2011 ممکن نینه گو به بگراندن اگر شام ریوبریا خسر وک شریک قبول بکه و کاربه یعنی گوهرتنکی گلکی مزن به دست بخی قربانیا مزن گو کچو خورت مدانه دهندر و یپکه ده یپجه ده صبح وقت گو اف شریکاتیا هانا برنگکی رسمی فرمی به قبول کردن اف هیزا میلشکری و کاری به گارانتیا مافی ملت کرد دستور سوری ده بگی. برسا داویه جتبکم دکتور جنها و شون ده داخوازا کسایت کی قدر بلند گرانبوها دناوا کرداده وکی دکتور مرشد خزنوی جهزن کرد بتواهی چیه؟ بێگومان کەکی ئالان وێ هەر داخوازەمە وەکی هەرجار بێ ji ber got tifaq û yekîtiya me mixabin wê hertim bin gefa debêj milê dijmin ve ji ber vê yekê em ji wê daxwaza xwe ji wê peyama xwe ji wê hewara xwe ti carî em nayêne xwar ew daxwaza dayîka her şehîdekî ye ew daxwaza her keç û xortekî mey şervan e got di meydanê şeref û namûsê de berxwedanê dike got yekîtî ye piştre yekîtî ye piştre dîse jî wê yekîtî bê. دكتور مرشد خزنويج نرويجي قالك سباس هون بجداري تلفزيونا ما بون وهيفي دكن دما كان يزيك دم جارة قد انت الرجاوي كردستان ببينن وروبرو ام برنامج تايبت لي قالتك قال لك سباس كي